Yadê dema te xweş be, meha Remezanê li we pîroz be îro em bûne mihvanê we. Gelekî bi xêr, ehla sehla bi te ve û bi hevala te re gelekî bi xêr. Gelek spas Yadê. Gelekî em jî kêfxweş bin rastî ku îro em hatine gundê we û her wiha bi taybetî mala we jî. Çavê Rebbî ser çava hûn hatin gelekî spas. Belê Yadê dîsa em ji ser vêjin dem baş û meha Remezanê dîsa li we pîroz be. Gelekî bi xêr, ehla û sehla bi te ve mêvanê te re gelekî bi xêr. Em spasiya we dikin. Gelek spas Yadê ji xwe em di vî bernameyê xwe de her roj dibin mêvanê dayikekê. Xwarinê ku di Remezanê de têne hazirkirin em bêhtir jê nas dikin. Yadê destpêkê meha Remezanê bi çawa bi wir derbas bû? Bi taybet niha jî bihar e yanî di wan salê dîtir de germ bû mirov tî dibû lê niha bihar e rojî çend roj çawa bi wir derbas dibe? Xwedê rojî baş e hemda Xwedê diqedênî û çekî sermaye li bes yek diqedênî xweş e elhemdulillah a gelekî xweş e elhemdulillah. Yadê kê yanî em bibêjin her çend salên dirêj careke tenê rojî di biharê te tê. Beriya niha hûn we rojî di vê salê de pîroz kiriye yanî we girtiye ji ber ku carna dayika min dibêje dibê demek hat em çûne cejna Newrozê jî û em bi rojî jî bûn. Belê belê xebera te wilo bû. Salekê de wilo çêbû û bi rastî em gelekî tî jî dibûn û me av randiya xwe dikir, me li dismala xwe dikir heta me diqedand. Bi Xwedê niha tişkî nehsin elhemdulillah. Piştî wexta em fitir bi rastî em dicimidin. Em xwe teslîm vê cembirçî bûne. Xwedê diqedênê elhemdulillah. Yanî berê kar hebû, derdiketin û ruxmî wê rojî jî digirtin. Lê niha rehetî çêbûye. Xwedê baş bû rehetiya me de jî baş e. Yanî li gorî şixulê me rehetiya me heye. Bes gorî zirûfê ha û û ev sirafê ku çêdibin zehmet e bi me bi rastî. Em diqedên dîsa elhemdulillah. Yanî gelek dibêjin bû rojî û hinek xwarin biha bû ev zehmetî çi? Erê wela zehmetî çi bû bi Xwedê. Me bêşkin dîsa em diqedêne mecbûrî rojiya xwe ne jî elhemdulillah Xwedê çêdike. Belê erê çima bi taybetî wisa rojî ji hemî mehê dîtir cudatir e hem xwarina wê jî û him hemî rêwresmê wê cuda ne. Erê bi Xwedê wilo nekaka wê heye nû Xwe Teala rizq dişîne yanî bi xwe nehsên nû tê mêzênê te firavîna xwe weke dibê te fitara xwe hazir kiriya. Mana nû dikelifê jî. Xwedê xwe nehsî. Elhemdulillah. Tê qedandin. Çima yadê xwarinê rojiyê ji hemî xwarinê dîtir cudatir in? Yan te dît yanî di heyata edî de çi hebê dixwe û çê jî dike lê ema di rojiyê de hesran gereke xwarinê giran bin. Hemî xwarin nayêne çêkirin. Xwedê tu bi xwe nehsê tu bînîn û te gelek xwarin ber xwe daniye te yanî heziriya gelek tişta kiriye. Mena nû yekî giran jî dibê mesrûfê jî çê dibê wilo nekayê heye. Xwe teala wilo Xewatê dêkî yek cegerêkî çêdibê elhemd yanî tê xuyakirin. Yanî di rojê de çi xwarinê wilo hemî xwarinay dîtir cudatir e hûn çêdikin bi taybetî? Xwedê piraxên mehşîne exlebe em hişk û dika dikên şamboreka dikên tiştê wilo giran xweş in me. Yanî tu li malê tenê xwarinê çêdikin hinek alîkariya te jî dikin? Xwedê alîkariya min de soka xwarin ha halo giran feqîra xwe nade dest. Bi rastî giran e no. Belê yadê te îro çi ji me re hazir kiriye beriya ku em herin çê bikin em hinekî ji te nas bikin. Temaşevanê me jî li bendê ne. We çi hazir kiriye tê çi ji me re hazir bikê em hinekî nas bikin û em wilo herin çê bikin. Erê. Me îro min haziriya ku li kêvrin jî kiriye. Gelekî xweş e. Piçkî tebayê heye û zehmetiya heye mir tê xuya kir bes zehlî me. Erê ku tilkê birinc ez bê qey ne her kes çê dike ji ber zû bi zû min nebihîstiye kesî ku tilkê birinc çêkirine. Erê bi Xwedê. Ne hemû kes yanî çê dikin. Terîqa jî xweş e ku bidê xuyakirin ji we re. Bes ew hesab imkaniyetê wan nakî. Û bi xwedê imkaniyetê jî newqa giran yanî dikarê bi ribe kîlo goşt çêkê û dikarê bi kîlokê çêkê hesab imkaniyetê yekî. Hesab yek çawa dixwaze. Imkaniyetê yekî û xweş in jî yanî bi yekî de derdikevin. Kamên ha jî ceribênin û em ê piştî fitarê jî xwin. Çê dibe. Belê temaşevanê me yê hêja êdî niha dem hat ku em xwarina xwe îro nas bikin û bi çi rengî wê werê hazir kirin. Niha gelek tişt li pêşiya me hene. Niha yadê wa ji me re bidê naskirin û bi çi rengî jî çê dike yadê Ev çi ne, tê çawa çêbikê û li vir jî gelek tişt tevlî hev bûne. Tu wê jî ji me re bidê xuyanî kirin. Ewelen ev nakî patatê kelandî mî şikir kemiyekî yanî dikarî nîv kîlo kîlokî şikê hesab çawa bixwazî. Niha ê min zêde kîlo nîvî ye. Ji ber ku hesab yanî kifretêkî birincê min jî kîlo nîv e. Yanî gerek e patat û birinc weke hev bin. A weke hev bin. Patat kelane başqa û birincê xwe başqa kelandiye. Sarkî safika xwe de ji bo wî borvî. Wexta bi wervî ziwa bî wî weke yek nav hev xê weke hevîrî çê bî, heşwayî çê bî û piştre na ez ê ez ê ez ê nav hev xim xim weke hevîr zê mesa sifrî ketî û nav hev xim û piştre ez ê heşwa xwe yên ez ê destê xwe ez ji xwe ez ê bi birincê xwe xime girêkê biçûçik û ez ê nav erd xim. Wê wilo piçkê hişk bê û a weka terîqeta kutlikê adî ez ê çêkim cê de têne vekirin û ez ê heşwa xwe berdimê de û ez ê nav erd jî cê de ez ê pêçim. Û ez ê deyne. Hadê ev çi ye te xistiye nav birincê de? Ev mitebelat in. Mitebelatê nakê bes dermanê zer a. Ji bê tamayê xweş kê. A ez ê nav hev xwim niha. Halo. Û xwe û tiştekî dî. Belê belê xwe ye. Me jî xistiye nav de. Hesab gorî yanî hinek dixwazim çikî şor bê hinek dixwazin kemiyayê hindik bê adî ye. Ez ê halo nav hev xwim. Piştî tu nav hev bixî îde tê wa û patata xine. Ez ê halo ku. Ev terîqek çû. Ev halo bes e. Pişt ez ê patatê xwe ez ê ez ê weke dibêjî nerm bikim. Halo. Nefsa birincî. Wala zehmet e çêkirina. Na wala ne zehmet e bes bêna zehmet e me beriya niha tu carî çêne. Erê bêna ferejêr divê bes bi rastî te xwe gelekî xweş e. Gelekî xweş e û me ferej yanî patat jî hene birinc jî hene yanî tu xwe naheyrî. Yadê yek vê xwarinê zû bi zû şar kesî jî çênake. Na xwedî. Em rojî de çê dikin kesê weke bi qedir jî wene cem e em em war hazir ji war çêkin. Nerê wala. Yani ev terîqa wê ya. Bêhna ev xwarin berê jî çê dikir? No, na wala ev xwarin berê nebû. Bes dema me de weke niha em nû hatî em mielimîn. Ew jî ser YouTube xwedê ber YouTube jî ez medresê bûm. Sefê hefte derî hinkî hesata tedbîr menzilî beşqe bû. Em mielimîn. Eya me Ensê ji xwe mudîra me Zekiya û Ezîza. Em heya rafê çenda xwendiya? Hetayê niha. Yani jîre jî belê walla. Xweş. Xweş çê dibê. Ha li vê terîqê hêdî hêdî ji xweşik çêkin. Ez karim nav hev jî zê fêr bim. Aa sahla sahla. Ez karim nav hev xwe dîsa helo nerm bikim bes halê xwe ji bo li hişk nemênî. Ji bo wilo hemî hûr bibe. Ji bo herikî li halê xwe çêbî erê. Aa. Gelekî xweş e. Wensa wê jî heye. Yek rojiya xwe jî diqedênî. Yek rojiya xwe jî bi silametî wilo xilas dikê. Yek bi xwarinê re wilo mijûl dibe yek xwe ji bîr dike. Xweş e, xweş e. Gelekî xweş e. Te te zarokê xwe jî fêrî vê xwarinê kirine? Aa, gelekî jî ew jî elimî ne bes wext ji wan ji divê divê sebrê wekan bikişîn heta bielimin divê hêdî hêdî bê. Ya dê carekê yek fêr nabe gerek yek çê bike wê xirab bê heya ku. Wê çê bê debkê zeb na zebtê bare derbe du ecbarî zebtê me şev jêr nabê. Niha bi rica xwe zê tevlî bikim. Terîqeta wê gelekî xweş e. Mala hemû kesî ji patat hene birinc hene. Yani zehmet e yadê her kes kare ji xwe fêkê. Niha hinek ji feqîra yê kurdlika çêkin dibê hûrik biha ê sûkê ji me nayê ji hemû kesî nayê lê. A ev na muwefer e. Yanî danê vê ji ê wê yadî arzantir e jî. Erê xwedê. Wiha ye jî yanî birinc bi kêlekê bi ji me lê dide. Zine halokum. Niha vê terefê halokum. Piçkî sebir jê dibê ne tişkî dî. Ez ê helo nav hev xim. Min hevê weka hevîrê kutilka. Ya dê yek nikare bi disê xwe jî li nav hev dû bixe. Xwedê bes hema weke dibê zanîbûn çêbû. Ev qalib çêtir e. Kevçiyê bi xwe heye. Terîqeta dest jî vê cinha wê ji bê ku dixweşik nav hev xwe tevî qul bendin. Weke ku wek hevîr çêkî. Ji berî dibê. Ev helo qewetayê bêhtir e ya kevçî. Hûr dikî a. Ev kevçî xisûs ê wa ya. Belê yadê me gava destpêkê ya çêkirinê qedand. Me niha dest bi ya duwa kiriye. Belê yadê tê niha çi bikê? Wê çawa bê? Danik jî niha te hazir kir. Niha pîvaz nefsa ya kutlika ya. Terîqa kutlika hişwayî nakê. Te vê goştê pêza divê êdî yanî adî hez. Yanî ferq nake kîja goşt bê. Ev niha sniga ferûcî ya. Û bacan xwe sêna de ji bê miz bê. A hinek bexdûn se û mutebelatin heseb. Ya dê niha ev xwarin çiqas wext dixwe? Yanî çiqas wext dibe heta ku ev xwarin hazir bibe? Xwedê saeteka. Yanî çêkirina wê û qelana wê. Qelanayê saeteka. Ji ber ku çêkirinayê jî xweş e sivika nîv saeta. Qelanayê jî zê nav ard dikim û ev hêk jî hene kemiya hêk jî ez ê. Hêk ji bo çi ya dê? Hêk jî zê şikênim vê ca. Ez ê di weka qernebît ez ê di nav hêka dikim. Ha tê di nav hêka degê tê nû qelê. Erê. Wê wilo çêbî. Ev hêk ji bê wilo ne. Ez ê firçê ser bim. Dikarim wilo di nav de jî kim bes firçê şêhtira ji bê wilo. Ber ku hêk dihelihê halo nav de xwişk çê dibê. Çek hêk lê bê qelihê. Ya dê tên ha dankê xwe xê nav ard de. Ha niha vê terîqê ez ê halo kim. Ez ê halo kim. Halo. Ha nesa vê terîqê ez vê cekrekî xwe biçûktir jî kim. Hesab ser destê min bênê. Ez ê nav ardê xwe de kim. Ha halo. Ji bo ew hişk bibe. Ev jî çikî destê xwe dikim deqena. Xwe hedê te gav xwarin berê nedihate çêkirin tu ji medreseyê elimî ya. Erê xwedê ji medreseyê elimî. Belkî berê jî hev feqîra bes belkî imkanetî wan nebû çê nedikin tu nizanî. Belkî berê jî heye tu nizanî wek ev ji weke dibêjî xwarineke folklorî dibêjin. Xweş e erê wala. Erê xweş e. Erê. Ev xwarinê wilo yanî ji ê sûkê xweştir in ya dê. Xwedê. Niha piştî va dema ê sûkê çêbûne her kes sûkê jî dixwe gelek cara. Xwedê ê me hal bi te'b in bes dibêjin malê xweştir e. Li xweşiya malê Erê Xwedê. Aha. Wexta hemî jî li ser sifrê kom dibin. Gelekî xweş e. Ji xwe ku xwarineke hal xweş bixwin jî yanî yek te'ba xwe jî nehesê. Erê. Ev ji ku destê yekî ne ar dibê girêk çênabê. Ji ber dêla avê ve vêce aha aha li wê wiha tab talî. Yekê xilas kî. Karî girêkê xwe mezin jî kî, karî biçûçik jî kî. Sirkê Niha li cem te ev ji ê hevîr xweştir in ev kutilk. Em bêtir hijê dikin ji ber ku ser lêkî de namîn û hînik in. Di çiqa bênan dixwe xweş in. Ne hewce tiştekî pê re bixwî. Niha li vê tarîxê ev jî merheleke. Ya dê hinek yarî te bikim. Û got belê zanibê çêke çêke. Kamê xwe ceribênin. Xwarinekê tenê namînê. Yanî di rojiya de xwarina esasî jî ku heroj nîsk tê çêkirin yadê. Belê me jî çêkirê zî xatirê wan. Belê yadê wisa çi fitrin hinek hene nîsk e, xormene. Nîsk e jî û xormene jî û çiqilmasa jî û zelateyê jî û xwedê me xwe ji bo me çêkirî. Me goşte jî. Sê te ve ya te xwestandiye. Erê xemnakî. Belê te goşte xwe jî kiribû firnê de sibehê. Firnê hazir kir. Destê te sax be. Merhela talî em vê goşte xwe çêkirin xwarina me xilas dibe iftara xwe. Em hêviya iftarê. Erê wala. Belê bînerê me hêja li vir jî dî xwarina me hazir bû yadê. Elhemdulillah hazir bû. Bi spasiya we jî dikin, bi kêfxweşî jî bixwin, ewafî Rabbî. Belê yadê destê te jî sax bî. Em jî gelek îro kêfxweş bûn ku bûne mêvanê te û me bi hev re ev xwarina xweş hazir kir. Çavan hatin gelekî bi xêr were û bi hatina were Rabbî. Belê yadê gelek spas careke din meha Remezanê li we û li malbata te hemiya pîroz bî. Sax bî Rabbî. Silavê min ji hemû kara û kesê guhdar bikê ehlê min keçikê min û Kesê guhdar bikê ez tavê xwe ji war şiyênêm, kesê karibî çê jikê ewafî ji were û kesê werî cem jî ji war çê bikim ehlê min em bêriya we kiriye gelekî jî. Gelek spas dîsa jî saet xweş em kêfxweş bûn me îro te dît. Gelek spas. Belê bînerê me em jî li vir gihiştin dawiya bernameyê xwe yê îro. Heya xelekeke din bi bernameyê mehvanê mala wa me bi hev re bin. Her şad û bextewar bin.